Ebdulîlah Mustafa Hevserokê Zanîngeha Rojava Em wek Zanîngeha Rojava roja 19 Tîrmehê ji bo gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevda em pîroz dikin. Sersaxiyê ji malbata şehîda dixwazin kesê ku bi keda wa bi xwîna wa ev destkeftî hatin destxistin. Wek rêveberiya xweser ku encamek Ji encamên serkeftina wê şoreşê, Rêveberiya Xweser îro temsîla Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê re dike bi hemû rengê wê, bi hemû dengê wê, bi hemû ziman û çand û olên wê na em vê rojê li wa tevdeka pîroz dikin. Bi rastî di vê munasebê de, di vê derfetê de em dengê xwe dildin, em bangewaziyê van dikin pênasîna vê rêveberiyê, pênasiya encamên vê şoreşê. Wek dinya hemû dizane ku Şoreşa Rojava şoreşek ji bo mirovahiyê hat lidarxistin, li kêleka wêna mafên gelên Bakur û Rojhilatê Sûriya û di hundirê xwe de jî gelên Sûriya hemû li cî digire. Pêre pêre mafê Kurda wek netew, wek çand, wek ziman tê tê de çespandin. Bi rastî li vir tiştê ku bala mirov dikişîne mirov lê ecêbmayî dimînin ku Ev şoreşa ji bo mirovahiyê hat lidarxistin, ev ked û karê ku hatiye heta kirin hatî kirin heta roja îro cihê xwe di nav civat û civakên navdewletî di nav civînê fermî de heta wek roja îro li Cinêvê, li Astana, li Soçî li hemû civînê ku dibin, li hemû menesatê ku heye li Qahîra û Şamê û Stenbolê û li hemû derê dî rê nayê dayîn ji bo ku ev Rêveberî wek nûnerê wê şoreşê, nûnerê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê cihê xwe li va ciha nabîne. Di dawî de jî em bangewaziya xwe nû dikin, em dibêjin gelê cîhanê Rêveberiya Xweser şoreşa wêna li ji bo mirovahiyê bi tevî şer kir, ked danî, şehîd danî, xwîn rijand. Em bi hêvî ne, em bi rica ne ku Ev bangewazî bigê we û li şoreşa Rojava û li rêveberiya wê xwedî derkevin. Silav rê ji bo we.